Di pêşengiya ruhê li hengên ku ev bajar kirin gora çeteyan, bi ruhê bengiya ku bi sala bû li benda rojek wiha bû, bi sedan keç û ciwan bi fedayîtiya xwe ve bûn şopdarên wê. Xwe xistin rêheval ji doza wê re. Wekî silaya rû bikin ku di çirûskên deng û rengê xwe de her tim li benda azadiya zarokên pêxas yên lêvterikî, dayîkên dilşewat û keçên ciwan ên ku her li benda wêkêliyê bûn. Bi hemû hicreyên xwe ve êdî sila bû zaroka wê rojê. Eylem jî bû yek ji wan şoptaran û bi wê hêrsê çavên xwe ne şev ne jî bi roj xilmaşî bin destiyê nekir û wekê firîşteyekê bi çeka xwe ve bedew bû. Di çavên şîlana dilpak de jî tenê evîndariya serkeftin û berxwedanê hebû. Her wiha evîndarê ku cîhan hemû serpêhatiya wî nas kir, rêheval hîwa sine bi cesaret û fedekariyeke mezin xwe bi azadiyê re kire yek. Bi vî rengî bi sedan şervanên azadiyê mîna xelekekê li dora bajarê Minbicê cîviyan û son dixwarin ku heya wî bajarî rizgar nekin, ew ê yeka wê jî paş te navêjin. Şervanan ev serkeftina dîrokî bi navê fermandarê fedekar Faysal Ebu Leyla diyarî Gelê Minbicê kirin. Êdî Minbic bi temamî kete bin serweriya yekîneyên parastinê de. Êdî Minbic cihekî bi wate di rûpelên şoreşê de girt.